Navê Xwedê mezin û dilovan. Evro 7 sal bi ser şehîdkirin û tîrorkirina rojnamevan Şukrî Rêkanî rojnamevanê Kenalê KNN derbas dibin ku rojnamevan û rexnegirekî biwêr û çalak û niştîmanperwer bûye. Ew devera rojnamevan tê de hatiye şehîdkirin û tîrorkirin, dam û dezgehê têmnayiyê wê deverê gelek lêdwan û axivnê ciyawaz û seyr li ser babetê tîrorkirina wî dayne. Belê ya ji hemiyê seyrtir li dev malbata şehîdî û xelkê Kurdistanê bi giştî ew bûye ku li dumayiyê wan dam û dezgeha gotiye ku Barazî ew kuştiye. Belê raya giştî digel malbata şehîdî vê çendê red dikin ev û wa dam û dezgehê têmnayiyê bi vî karî û tîrorkirina wî li qelem didin. Xewna rojnamevan Şukrî Zeyneddîn Cundî navdar bi Şukrî Rêkanî cêbecêkirina azadî û dadperweriyê bû li Herêma Kurdistanê. Belê li beramber vê wefa û xewna wî dam û dezgehê têmnayiyê wê deverê rabûn bi hukmdana kurê navbirî bi 7 salên zîndanê da ku zêdetir dengê azadiyê bête binbirkirin.